Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu el etemman el a'taran el ezkan ala habibi Rabbil alemin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsan bore ne li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê li ser weşana zindî hûn li me temaşe dikin. Ê bixwaze têkiliyê me re bike ser diriyat komentekê re te'lîqekê re karê te'lîqa xwe pirsek wî hebe bişênê em ê bersivayî bidin inşallah. Ew bixwaze diriya WhatsAppê re ser nemra 093 82 80 81 4 Karê bi me re têkiliyê bike em ê bersivayî bidin ew me re biaxivê. Mijara me îro mijarek taybet e ser hukmê şerîetê di emeliyatê tecmîlê de ew emeliyatê tecmîl hukmê we di şerîeta îslamê de. Lê belê beriya em herine xeleka xwe ya îro em ê herin navbereke kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM dîsa hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala taata we û rojiya we tev de qebûl ke înşallah Teala. Bê muqedîme em ê derbasî mijara xwe ya îro bibin. Mijara me ji ber ku gelek giring e. Min xwest îro em hedîsê me ser vê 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 mewdûî bê, li vê ser vê mijarê bê ji ber ku ez hingî gelek ev halet çêdibin û ez dibînim gelek yanî bi xurtî ev halet di nav mujtema de bela dibe. Ji ber wilo me xwest îro em nas kin hukmê şerîetê bi nisbet ve emeliyatê tecmîl ê ku însan çêdike çi xort bê wela qîz bê wela jin bê wela mêr bê. Destpêkê de em bêjin Xwedê Teala dibêje Weleqed kerremna benî Adem. Xwedê Teala însan kerrimandiye. Û Xwedê Teala dibêje di Qur'ana pîroz de Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Xwedê Teala sond xwariye gotiye Wettînî wezzeytûnî we tûrî sînîne we hazel beledil emîn leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Fe Xwedê Teala însan xulqet kiriye bi rengekî ku Xwedê Teala dît çawa Xwedê Teala yanî bi hikmeta xwe bi destê xwe çêkiriye Xwedê Teala mexlûqekî kamil e, mexlûqekî xweşik e, mexlûqekî taybet e, xasik bi Xwedê Teala Xwedê Teala însan xuliqand û ew kerrimand û ew xulqeta wî ne ediland. Û hemû tişt jê re sixorandiye li vê dinyayê. Lê belê wilo jî di îslamê de Xwedê Teala yanî Innallahe cemîlun yuhibbul cemal. Xwedê Teala xweşik e û hij tiştê û kesên xweşik dike. Zînet metlûb e, em guh bidine xwe, em xwe paqij bikin. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje herkê zilamek dît wilo porayî neşekirî bû wilo pora wî ne got me evî ne wilo şek nedît pê pora xwe şebikê ema wecede hâzâ mâ yumeşşitu bihî şe'reh Yekî dî dît cilkî lewitîne, got, Ema wecede hâzâ mâ yexsilû bihî thewbeh? Yanî dînê me dînê paqijiyê ye, dînê yanî nedafetê ye, dînê cemalê ye, dînê spehîbûnê ye. Fe yanî heta Xwedê Teala dibê wextê hûn çûne camîya ya ya benî Ademe xuzû zînetekum inde kullî mescid. Yanî her carekî hûn herin li mêjê Rojê pênc ferz hene yanî pênc caran divê tu xwe bizeynênî û divê tu xwe xweşik bikî û divê tu hêj pora xwe hebê. Men kane lehu lihyetun felyukrimha Ê ku hinek riha wî hebê ber wilo paqij kê, şebikê, zeyt bikê elmuhim bêhna xweş li xwe de bikê ev hemû metlûb e. Lê belê ew kesên ku vêce îltîca dibin diçin emeliyatê tecmîl ew ê ku texyîra xelqê Xwedê Teala dikin. Taban ayeta Qur'anê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, dibe in yed'ûne min dûnihi illa înatha we in yed'ûne min dûnihi illa şeytanen merîda. Le'anehu Allahu we qale le'ettexizenne min ibadike nasîben mefrûda we le'udillennehum we le'umenniyennehum we le'amurennehum feleyubettikunne âzânel en'âmî we le'amurennehum feleyugeyirunne xelqallah. Şeytan gote gote Xwedê got ez ê wilo ez ê bi serê însan bikim heta ku texîra xelqê Xwedê Teala bikin. Fe Xwedê Teala gotiye we men yettexîziş-şeytane weliyyen min dûnillâhi feqed xesîre xusranen mubîna yeîduhum we yumennîhim we ma yeîduhumuş-şeytanu illa gurûra Ew kesê ku biya şeytan dikin Xwedê Teala dibêje ulaîke me'wahum cehennemu we la yecidûne anha mehîsa. Yanî ew ê ku biya Xwedê nakin û riya şeytan digirin û biya şeytane dikin, ew Xwedê Teala dibêje cezayê wan e ulaîke me'wahum cehennemu we la yecidûne anha mehîsa. Fe li vê dirê însanê misilman çi çi were pêşiya wî na ew bixwaze çi bike gerek Bipirsê. Ez ê vî tiştî ez ê ard dikim. Ez ê bixim mîzana şerîetê de. Heger muwafiq bê bi şerîetê re ez ê bikim. Lê ne muwafiq bê gerek ez nekim. Însanê misilman El-îslam çi ye? Tarîfa îslamê, Huwel-îstislam wel-înqiyad wel-xudû li emrillah. Tu xwe yanî biselmêne ji Xwedê Teala re û te yanî te tiştê ku Xwedê bibêje te bê semî'na we ata'na. Fe di hedîsekî de Pêxember aleyhî selat we selam gotiye, Le'anallahu el-waşimat wel-muteweşimat. El-weşm çi ye? Ew derziyê ku laş dixin, derzî, ew wa sebga, ew weke kilê diberdine wa cihê xwînê de, fe dibe weşm. Ev evna navê wê ne weşm e. Fe ew kesê wilo laşê xwe wecihê xwe wala laşê xwe yanî wa weşm dikin bere zanibin ku Pêxember aleyhî selat weselam lanet li wana aniye. Le'anallahu l-waşimat wel-muteweşimat. Waşim ê ku çê dikin Vî karî dikin, yanî sewaen mihellata divekin wele li malê çê bikin wele çi bikin. Yanî ev texîra xelqê Xwedê Teala ye. Keenno yanî wellahî em bi vê haleta ku em tê de paqijî, xweşik e, yanî werin şîn bikin û reş bikin û neqşa ser cismê xwe çêkin, ew ser wecihê xwe çê bikin weke ana gelek nav ecnebîya de me'elesef bela bûye û em dibînin nav me je nav me de jî Yanî îde xort û keçikê me û berê jî yanî subhanallah em pîrekê xitiyar dibînin ev bêvlê xwe weşim kirine wecihê xwe yanî hingî me ji wat me ji war digot me digot qey kes nebû ji wer bêjê çima mela ji wer nedigotin digot wela cehil hebû yanî ilm kêm bû mela kêm bûn û yanî belkî heta mela jî ev tiştê wilo belkî hineka ji wana nebihîstibûn yanî fe ev tişt Yanî cehlek hebû me'elesef îro wî û çaxî hebû yanî beriya 1400 salî yanî beriya belkî da hezara belkî di wextê feraî de ev tişt hebûn welakin îslamê hat men'e kir got ev ev tiştê ya te'deye ji cisim re te'deye ji laş re û weke dibê texyîra xelqê Xwedê Teala ye. Feçê nabê werê weşim ev li ser laşê xwe yan ser wecihê xwe bikê ji ber ku zerara wê jî heye û cisim ew texyîra di xelqê Xwedê Teala de ye jî. Wela'anallahu pêxember dibêje aleyhî selatû weselam wela'anallahu en-namisat wel-mutenammisat ew ê ku Muwê wecih wilo netif weke tu bê bi ta ew wana îstîmal dikin xaseten hatiye di mesela birh de yanî hacib yanî nazik dikin wilo tenik dikin ew navna lê tênin ez wilo ez gelkî nizanim navê we tîto nizanim çi yanî dimesihênin bi derbekî Û dibêje bi qelemê nûka di birhekî ser kêfa xwe çêdikin weke ino xelqê Xwedê Teala xelqa Xwedê Teala ne bi kêfa we ye û yanî neecibandina fe wî birhî dirakin. Ew tenik dikin, zirav dikin, dikine wek wilo xeta qelemê, ew dimehênin bi derbkê, bi derbkê dirakin û bi qelemê vêce nûka çêdikin. Ev heme evna namis wel mutanamis. Ê ku bikê jî, ê ku dihilkê jî û ê ku jêr tê hilkirin ew mû heme jî gunehkarî ye, çênabe. El mutanammisat bi exzul hewacib ew şar حول العين وترقيق الحواجب نتف الشعر الوجه ev temam yani ana xort meselen carna vê dirê cem helaqa wê çin wê bê ka ji mer vê dê bi tara ke fe ew der ew textor dibêjin yani dibê ev der dagirtiye el asab el basariye ê ku tê ser çav fe wextê ku bi vê ameliya hanê tesîr li asab el basar tê tesîr li çav tê û li însan tê. و pêxember gotiye aleyhi salatu weselam nefsa hedîsê de le'anallahu el-waşimat wel-mutewşimat wel-namisat wel-mutenammisat wel-mutefellicati lil-husn. Ev jî subhanallah tiştê ku pêxember aleyhi salatu weselam beriya 1400 salî behsê kiriye ana îro ana em dibînin. Yanî ke'enno wî çaxî heger hebe heger nebe bes yan pêxember aleyhissalatu vesselam taban ma yentiqu anil hewa in huwa illa wahyun yuha tiştê ku ji ber gotiye ne ji ber xwe gotiye Xwedê emrê wî kiriye. Fe dibêje hinek hene diçin cem textorê dinana ew dinanê xwe wilo je firk dikin yanî wilo weke valayîkê feraxekê dixinê de ino wela wilo xweşiktir e yanî fe evna jî gotiye el mutefellicati lil husn. Yanî bi mivredê textor wa dinanê wana û lo dixê valayîkê dixê neqebîna wana de. Taban ne wê fêhmkirin ino çi tişte hey manatu muteelliq bê bi vê ana wê bi merwerê ino manatu heram e yan çênabê. Mîsalen em bêjin yanî aniha hinek hene dinanê wana di bara hev de ne. Dinanê wana yek xwahra yek zêde derketiye yek keda ev çê dibin. Ev emeliyatê ha cem textora ew teqwîmê deynin ew dibêjin teqwîm el esnan teqwîma dinana xem nakê. Sanek yanî dinanek wî zêde derketiye ser êdî jêkê xem nakê. Însanek gelkî wilo dinanî wî na ê xaseten ê pêşî dirêj in ew wilo menzera wî na sewaen yanî jin bê mêr bê yanî karê textor mualeca wî bikê welakin biheyth ino Te'de negihiyê de. Wextê ku zanibê te'de negihayê de, karê îlaca va meşakila li cem xwe li cem xwe bikî. Ema ino wextê ji bo xweşikbûnê bê ino dinanê wê tişt te'îb wa ve nîne bes ez ziyadet tecmîl ew ziyadet tehsîn ez dibêjim ê de ji bo ez xweşiktir bikim ev na çênabê. Ev emeliyatê hanê çênabin. Taban Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, El-muxeyyirati xelqallah yanî gotiye le'anallah el-waşîmatî wel-muteweşîmatî wel-namîsatî wel-mutenemmîsatî wel-mutefellicatî lil-husnî el-muxeyyirati xelqallah. Fe çi tiştê ku texyîra xelqê Xwedê tê de hebê heram e û çênabê. Yanî mîsalen Weke aniha ev zilam teqlîda pîrekê dike. Ew pîrek teqlîda zilam dike. Yanî dibêjin ewa mustercîlat. Ew dibêjin evana Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye Le'anallahu l-muteşebbihîne minel-rîcalî bin-nîsa we le'anallahu l-muteşebbihâti minen-nisâi bir-rîcal. Tu zilamî ser tebîeta xwe be. Zilam bi tebîeta xwe rûcûlet tê de heye, wilo hinek xelzet tê de heye, wilo ema pîrek bi tebîeta xwe wilo niûmet tê de heye, unûset tê de heye. Fe tu rabê tu xwe bişebihênê bi pîrekê û tu xwe maye bikê û tu xwe nazik dikê, ew pîrek xwe dikê wilo wek zilam, weke dibê mustercel û weke dibê Ebû Elî, bi amî dibêjinê de. Fe ev heme di dîn de çênabê. Zilam zilam e, pîrek pîrek e. Yanî ena li cem mujtemeyê xerbê, li cem û ena derketina el-mithliyîn ew ewê ku xwe dixeyirênin yanî cinsê xwe dixeyirênin. Heta giha vê derecê bi ware ino zilam xwe bike pîrek yan pîrek xwe bike zilam. Yanî evna emeliyat û bi melayînê dolarat e ew bi hezarê dolarat e ser vê ve emeliyata serf dikin bes ino yanî mucerred yanî rexbeke şeytanî ye. Ti feydayî tê de nîne. Ti zilamî zilam bimêne ti pîrek ê pîrek Xwedê Teala Xwedê Teala ti xuliqandiye pîrek. Ew jin êdî zilam xuliqandiye Xwedê Teala ew li xuliqandiye. Fe ev teşebbuhanê, ev texyîra xelqê Xwedê Teala, ev timam ê ku bixwazê van van mesela bike gerek bipirsê. Heger ku tu ji Xwedê bitirsê û heger ku heya te ji şerîetê hebê, heya te ji dînê te hebê, gerek te hij xwe hebê. Tu nekê illa Ti ra'î ti mêzêne hukmê şerîetê tê de çi ye? Taban li vê dê meselek gotinek heye dibê ra'î şerîa, ra'î şerîa nîne. Şer'e hukm dike bes. Wextê ku ra'î bê maneto qabil lil exz wel ata, maneto qabil lil nîqaş e. Hukm Tiştê Xwedê û Pêxember gotiye eleyh selat we selam nabê ra'î, ew hukm e. Fe ev teşebuha zilama pîreka ew yanî wel'iyazû billah heta bigihê yanî meselê el-mithliyîn û va umûra mujteme el-mîm dibêjine wan e. Belê. Em werin meseline muhim hene meselen weke meseleyê dibêje el-wesl. La'ana Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem anil wasl ew neha anil wasl ve la'ana el-wasila. El-wasila kî ye? Ew e ku tê porekî zêde bi pora xwe ve dike. Yanî porek dî bi porê xwe ve dike. Ew ew ê mijgul ne Ew mijgulna sinaî bi mijgulê xwe ve dike ji bo dirêj bibin. Ev dibêjinê de wesl, wesl şerî bi şer. Taban ulema fesilandiye gotiye wextê ku yanî ti yanî muberrir jir tune ye, ti uzr nîne, ne nexweşî ye ne yanî wek ana berî ez werim meselek wilo hat got keçikek heye ji nexweşiyê esla bûye, porayê nemaye. Ev karê yanî hinek ulemaa li cem şafiîya hin di mezhebê şafiî de ew ne rexisandine ino ew barûka deynin ew îtîbar nekiriye barûka yanî weslu şerî bi şer. Û hineka teban gotiye heram e ku wextê ku ne di deriyê fetwê de bê çê nabê. Çênabê ew barûke bê, ew porek dî sewaen sînaî bê ew sewaen pora însan bê heram e ku bi xwe ve bike. Ji ber ku pora însan bil esl wextê ku fesilî ji cismê însan bû necaset. Nema çêdibê îstîmal bibê. Ya dî meselê ev nefx ew wextê nefx şefayif ew wextê ku ti sebeb nebê in wella yanî meselen nuqtê reş ketinê de ew keda şewitiya mualece mualece bikê xem nakê di va haleta de ema wella ji bo xatirê bes ez ji bo ji bo tecmîlê ye Wê lêvê xwe nefix bike. Ew tekbîr sedr li cem pîrekê ne ji bo ti sebeb nîne bes ji bo xatirê dibe wek dibe ji bo xweşiktir bibe û weke dibe îthare bêhtir hebe. Heta ku ji zilamê xwe re bê çênabe. Ji ber ku wê xuya bike. Lê xeyr ku ne zarûret bê yanî meselen no sualek keçikek dibêje dibê ez li ber zewacê me û subhanallah yanî mentiqet sedr li cemê gelek çûçik e yanî teşwîhe fe ev na karê di halatin wilo de di halatê fetwa de yanî wextê halat darûre ema wella Yanî em dibînin şarê me hatine dagirtin ji va haletê wilo û em bi ku dê de diçin bêvilê wana girêdayî ne. Ji ber wextê heta meseleyê bêvil teban wê niha bi me re werê ew şeddilwecih botoks dibêjinê de ew emeliyat teban hinek ulema gotiye wextê ev el esl ew tecaîd ew qermîçonkê wecih yanî li ser lêzer ew bi emeliyat uxra ew biriya Merahima ew kremata wextê bijdênê divê vegerênê tebîeta wê na yanî. Ema hineka hinek ulema gotiye çênabê ew jî çênabê yanî. Ji ber ku xaseten wextê ku meselê zewacê bê keenno ew teşebuh bê bi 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 mumesîlata û bi fennanata û van kesê wilo çênabê. Hinek hene meselê emeliyatê evê lêzer ê ku çê dikin. Yanî wextê ku ewrat tê de hebin û keşfil ewrat heram e qetan. Yanî heta li pêşiya el pîre ew pîreka fasiq bê ew pîreka ku ne dirê de bê yanî çê nabê pîreka misilman ewreta xwe şenî bike. Taban di ji wa di meselê tecmîl de el qeza Ew xas bi xorta ye, bi zaroka, bi xorta, bi zilama yanî porê xwe hinekî kamil sifir diqusênin û hinekî dihêlin. Li banî dihêlin ew xwe hewîrdor diqusênin. Ev Pêxember aleyhî selatû weselam dibê neha an el qeza. El qeza helqu ba'd el şe'r we terk el ba'd el axir. Meselê cîrahe, cîrahe emeliyatê cîrahî ê tecmîlê teban gotiye wextê ku ew cîrahe texyîra yanî şeklê însan nekê xem nakê. Meselen ew tecmîl weke dibê neqşa û di wecih de û di va umûra de weke weşim wana çê nabê. Ew udûkî însan qut nake, udûkî însan ê ku mewcûd ev di va haleta de çê dibê. Ew wextê ku meselen tişkî xwehre rast bike yanî Xwehr, mislen bêvla wî ne hadisek çêbû, bêvla wî ne înhîraf çêbû, karê herê cem textor, sewan ê enf udhun hucra bê, sewan ê tecmîlê bê, karê jê re vegerênê wek berê. Ev ne tiştek zêde nekir, ne kêm kir û ne zêde kir. Îbareten be berê wilo bû, bi netîca emeliyakê ew hadisekê tiştekî înhîrafek ketiyê de, xwehrbûnek vegerande tebîeta wê ne û feqet. Ew weke meselen însanek destê wî ne xwehr e, rabê li cem ê diktorê admiyê ê hestûwa wî destî rast bike ew ling bê dikulê karê jê re rast ke ino bîheys xweşkatî bimeşê bê ku bikulê ev timam di şerîetê de gotiyê xem nake. Ew însanek meselen a'da ne zêde meselen şeş teliyî hene. Hinek hene şeş teliyê wa çêdibin ew heft telî. Di ling de bê wele dest de bê wextê ku dextor domanê bidiyê de bê wela ti xutûret serê nîne çêdibê. Ew însanek meselen bêvla wî ne Tiştek pê hat karê emeliya tecmîl jêr çêbike ew biselhênê weke di wextê pêxember de aleyh selat weselam wextê ku di şer de dibê careke yek bêvila wî hat jêkirin pişûr jê bû fe çêkir wek bêvilek sînaî ji xwe re çêkir ji zîv danî piştî fetrekê dibê zîv subhanallah weke wilo bêhn jê tê ew xira dibê fe gotiye de go yek ji zêr ji xwe re deyne xem nakî. Yanî bêvilek ji zêr ji xwe re kire cihê bêvilê de taban bi çi şeklî bê wî çaxî em nizanin yanî meselê emeliyata û meselê textoriya wî çaxî yanî ew bêvil wek me gotî xelel tê de hebe bisalhênê. Belkî pirsek wats me re heye. Em herin navberekî û bes heta ji me re cahiz bikin. Kerem ke. Elo. Seyda kefara rojê rojê kefara rojê rojê çiqan degî? Elo elo go kefara rojê rojê çiqan degî seyda? Belê kerem ke. Kefara rojê rojê jê çiqandê seyda? Çi birayim? Kefara kefara rojê rojê. Kefara rojiyê kefaret Ramadan. Ê insanê bifitrê. İnsanê fitirandiye. Belê yanî nexweş nexweşa daîmî ye wala xitiyar e çilo ye? Nexweşa daîmî nexweşa daîmî ye. Eywa yanî piştî Remezanê jî nikarê qeza bike. Nikare na. Belê. Xeyrê wê pirsa te? Saat xweş. Selam aleykum. Ser çava ehlen we sehlen xêr û silamet. Bi nisbet pirsa birayê me ê ku pirs kir ser kefara rojiyê yanî înşeallah wek îsal 10,000 heta 15,000 hesab heseb yanî wed'ê te û îmkaniyatê te wextê ku tu karibê heta 15 jî baş e. Ê însanê feqîr bê 10,000 Xwedê Teala yanî gotiye min ewsatî ma tut'îmûne ehlîkum. Fe ji 10,000 heta 15,000 10 heta 15 înşeallah baş e yanî munasib e ku her rojekî werê derxistin. Heger însanek feqîr bê nikaribê nikarê bê wela heta 300,000 ez mehê ez nikarim derxim karê hûn xwarina xwe ya ku hûn çê dikin ji xwarina xwe ya fitarê wecba têra însanekî bike Ti xwarina te çi bê? Tê bikê sênîkê de tê nanê wê na tiştê pê re werin tê tê deynê û tê ji feqîrekî re bibe yekî bi hacet be yekî miskîn bê. Dikarê wilo jî bike yan ti qîmetê wê pera derxê 10,000 heta 15,000. Em vegerin mijara xwe gelî temaşevan û guhdarên hêja. Îden ev emeliyatê tecmîl yanî ana dinan wextê ku xelel tê de hebe meselen wek me gotî dirêj in wele xwehr in wele meselen wecih ev deqê reş ketinê de netîce ew asarê heb şebab ew heb ketine bin cil de fe deqên reş çêbûne evna karê wa asara bi merahima bê bi krêmata bê yan emeliyat lêzerî bê yan bi ey terîqe karê mualece bike înşallah tiştek tê de nîne. Ew wek me gotî wextê ku udwekî zêde hebe di laşê însan de meselen di dest de bê wele di ling de bê telîk newî zêde bin wextê ku textor bêje ino ti xutûret nîne serê ew karê wêna çê bike. Mîsalen em bêjin wek meselen însanekî di çav de hewl hewl e yanî çavê wî ne fe textoriya çav îro dibêje dibê ew karê ew xarka çavê wî ne karin rast bikin ji ber ku ev ne yanî teşwîha suretê însan e ew wecihê însan e wextê ku textor demanê bidin çê dibê însanê ev hewelan bi war heyî di çavê wan de. Ew me got meselê bêvilê wan e ev emeliyat wextê ku yanî xwehrbûnek tiştek hebe ev hemû çê dibe. Fe bişekil am bişekil am yanî î dînê me dînê fitrê ye. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam jê pirsîn mesela derman û îlacata Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam tedawû îbadallah Fe innallahe lem yenzil daen we illa illa we enzele lehu dewa. Yanî jê pirsîn meselê derman û însan bi esbaba bibê û va meselê wilo got xwe derman kin, xwe mualece bikin û mualece ne munafî ye bi tewekkul alallah. Bi esbaba bibe û îtîmadê ser Xwedê bike. Ne ez mala xwe rûnim ez bêdeber Xwedê min şefa bikê. A fe metlûb e însan mualeca xwe bikê. Welakin wek me gotî Ev meselê me me di vê mijarê de me behs kirin, ev emeliyatê tecmîl ê bê sebeb, bê bes mucerred lî xulaseta mewdû du nuqte ne. Xulaseta vî mijara me yê îro du nuqte ne. Ev meselê ku çêdibin, ev emeliyatê tecmîl. Ev tiştê hanê. Ana meselê zîna ma zîna me go heta ji te were tu xwe bizeynênê tiştek pê ve nîne. Pîrek xwe çiqa xwe ji zilamê xwe re xwe bizeynênê ti mişkile nîne. Mikyacê deynê. Xwe çi qasî guh bide xwe bil'eks metlûb e û xaseten di vî wextê hanê de di vî di vî wextê em ku derdikevin şer'a em tiştêk li şer'a dibînin belkî em di xurfê razanê de em nabînin li şer'a. Fe ji bo xatirê însan weke tu bê çavî ne li derve bê bera çavî na ji hundirwê wî têr bibe. Ji ber ku ê ku ji hundirwê xwe têr nebê ji derve jî têr nabê. Fe pîrek metlûb e jê. Wextê zilamê te hat, xwe jê re xwe bizeynênê, xwe jê re xweşik bikê. Tu çi dikê bike, porê xwe çê bike, tu xwe mikyaj dikê, ema ji derve na. Û ev emeliyatê me gotî xulaseta wê du nuqta ne. Ew emeliyat wextê ku ziyade tecmîl bê çê nabê. Ema wextê ku îlac bê ew vegerandina, îadet el umur îla ma kanet aleyhî, vegerê wek berê, evna xem nake. Ew wextê ku teşwîhek heye, eybek xuluqî, eybek xelqî heye di wecih de bê ew di deverekî de bê ew me da xuyakirin, ev jî çê dibe ti mualece bikî. Ema ziyade tecmîl û husn evna Evna çênabê xaseten di meselê zewacê de yanî heta ku tiştin wilo hebin jî gerek bêjin we illa sibe ku pê bihsê mesela ev tişt ne tebîî ye ji heqê zilam e vegerênê ji ber ku weke dibê xiş ew xişandin û em dibêjin nesîha yanî tiştê ne lazim texyîra xelqê Xwedê Teala nekin ev emeliyatê hanê ser wê bikelfê jî û ji xeyrî wilo te'de jî wê were û welrubbema heta meselê wefatê tê de hebin û ya me me bihîstiya ino di bin emeliyatê tecmîlê de wefat çêbûye ew bin emeliyatê tecmîlê re ev bil'eks dêla xweşik bike teşwîh bêhtir kir. Fe em bêjin we çav li mumessilata nekin, çav li va muxenniyata û ji vayê va meşahîra nekin, heyata we heme belkî her yekê ji wana 10 û 15 û 20 emeliyat û 40 emeliyatê tecmîl çêkiriye heta ku gihaye vê merhelê derdikevê ser şaşata û weke dibê keenno yanî insana pê insan pê têne xişandin fikra we de ino yanî ev cemala henê tebîî ye ev heme netîcatê bi hezarê dolarata emeliyat hatiye danîn û bi dehê emeliyata û ezab heta gihaye vê derecê ew carna wek me gotî tê bil'eks netîca wê eksî ye tê tê şewhandin weke me me bihîst carna ser halatin çêbûn. Fe em wilo hatin dawiya xeleka xwe ya îro ez dibêjim belkî ti pirs ji me re nehatibin îro ser Em hatin dawiya xeleka xwe ya îro, hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.